Belê em divegerin Hesekê li cem mamoste Ebdirehman Ebtan dem baş mamoste. Ser çava. Dema we dema we gule berdan asayişa gule berdan bi ser otombîla we wan nas dikir hûn kî ne yan na? Ê wele wan got me wana sed kir bes di qenaeta min de ez timî li wir dirim têm ez dirim navenda me li wir ê. Nav navenda me. Belê mamosta, deng tê te? Belê wan çi ji wan got dema hûn çûn hûn çûn cem esayişa we çi ji wan re got? Wan ji me re got, Ev hevalê me ne perwerde kiriye, îro hatiye ser haciz û şaştî kiriye. Min ji wan re got, Ez wêvî min şaştî be, ne namak dibe, ne ino nakokiya di nav me diçêkin, nav PDKS'ê û PYD'ê de, nav TEVDEM'ê û ENKS'ê de. Ev peymana Duhokê a ser destê cenabê Serok Mesûd hatiye. Amadekirin, em hêvî ne em lê miqate bin, em wê cî bi cî bikin. Wan jî got em lêborîbûnê ji lêborîbûnê ji we dixwazin, îtîzara xwe ji me kirin û em cem wan derketin. Belê niha ji bo rawestandina van kiryaran, ev ne cara pêşî ye ev kiryar tên kirin. Win weke encûmen, weke partî win ê çi bikin ji bo win va tiştan rawestînin? Wallah em dengê xwe digihînin Serokê Hêja Mesûdê Barzanî xwediyê raiyê Hewlêra yekê, Hewlêra du da, Duhok, Peymana Duhokê, em bi hêvî ne ew cenabî wî tedexulê bike, van nakokiya hilîne û peymanê bi cî bi cî bike. Ev bangwaziya me ji Serokê Herêma Hêja re ye, Serok Mesûd Barzanî re ye. Belê we çare nedît ji çareseriyê re ji hundir hûn ê dengê xwe bigihênin Serokê Herêmê. Wala li hundir çiqas li hundir em çiqas dikin nakin xwanê yê zor em bigihîn hevdû. Em dixwaz her em tiştekî datînin nakokînî nuh derdikevin nav me de. Her em gavekê davêjin gavek din astengî tê pêşiya me. Fe Serokê hêja em di wê baweriyê de ne. Ew bi îmkanatê xwe hêja belkî vê pirsgirêkê çareser bikin. Ji Hesekê endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê tu bi me re bûyî bi rêya Skype'ê gelek spas.